Hêzên Sûriya Demokratîk dijî şaneyên Daişê di meha yekê ya vê salê de operasyona Brûska Cezîrê li herêma Başûrî, Qamişloyê û navçeya Holê pêk anî. 25 heman mehê li Reqqa û Tebqa operasyon dike. Got di duê vê mehê bi dawî hat. Şopîner bawer dikin gefên Tirkiye bû derfeteke got Daişê aktiv bibe. Hesedê bi operasyonên pêşwext rê li ber Daişê digire. يعني قصدت برانبري كواليسيونا نافدولتي وهروها أولهية هرمي بابنبونا وهي بدابين كرنا في أولهية لهرمي وتكبرنا داعش بأوايكي برفره وخرط. Li gorî texmînên Hesedê dê Tirkiye di vê meha Sibatê de êrişeke bejahî nû li Bakurê Sûriyê pêk bîne. Fermandarê Hesedê dibêje got heger êrîş hat û pêk hat wê Kûbaniyê di armanca wê de be. Navendê lêkolînên nêzîkî Hesedê bawer dikin got Hesedê dixwaze beriya êrişeke Tirkiye pişta xwe an got xetin paş yê eniya şer bi Tirkî re weke Reqqa Tebqa ewle bike an got ji şaneyên Daişê paqij bike. فجبوه يعني ممكن انه قصد في حمله راتبه جبوكو تدي بترجب هاخوي خلفي خرط بك كو قارب تيد يعني امكانه وهبكو برخدان خوبك او بك شر خوبك يعني Biryara got di çardê meha pêncan de ya vê salê hilbijartinên Serokkomariyê Tirkiye werin li darxistin. Kurdên Sûriyê di wê baweriyê de ne got beriya hilbijartinan wê Serokê Tirkiye fermana operasyoneke nû dijî wan pêk bîne. Li gorî fermandarên Hesedê got ew şer napejirînin. Lê haziriyên bersivdayînê ji aliyê Hesedê ve di asta herî bihêz de ye. Yek ji van haziriyan pûçkirina şaneyên Daişê û asêkirina ewlekariyê derdora girtîgeh û kampên malbatên Daişê ye. Zana Umer, dengê Amerîka, Qamişlo.